الشيء للضرورة والتغيير الأرضية التي تتحرك عليها المرأة والرجل، باستطاعتنا أن نرى أمثلة بارزة تم تطبيقها بهذا الصدد من قبل قيادة الحزب. إن رفيقاتنا مستشهدات أثبتنا لنا الحقيقة ذلك. Careke din di 23 Hezîranê de em rastî salvegera wan tên û şehîd Zîlan ew jî ku di 30 mehê de ye. Yanî evna ji bo me em dikarin bibêjin mîrasekî ji tekoşî de ye. Mîrasekî ku ji xwe re xeta azadiya jinan esas girtibûn, zanistiya jinan xort kiribûn û li ser wî esasî îro tiştek ku ji me tê xwestin di bîranînê wan de hîn bîtir bilindkirina xeta wan, şopandina riya wan, zanistiya ku wana di nîvî rê de hiştî ku dîsa careke din em temam bikin. Yanî wekû hereket va tişta ji me tê xwestin û çawa ku şehîd Sema di malbatekê de em bibêjin malbateke feodal e, li hember zihniyetên heyî tevahî tekoşîn kir û em dikarin bibêjin dîrokekî ji agir ji me re xeta berxwedaniyê careke din diyar kirin, xeta zîlanan û xeta bîrîtanan ku teslîmiyet qebûl nekirin, îxaneta navxweyî qebûl nekirin û li vê derkê careke din dîsa em li vê derkê ku careke din me bi hereketa jin me va xetana gişkî ji xwe re esas girtin, hîviyê me ne, baweriyê me ne û li ser wî esasî careke din hîro di salvegerê wan de em careke din dîsa em dibêjin em sozê xwe nû dikin, sozî me jî wê bilindkirina xeta berxwedaniyê bê, bilindkirina xeta tekoşînê bê û em ji vî sozî xwe venegerin û teslîmiyetê qebûl nekin û wekû hereket her tim li pey xeta wan bin. Yanî baş sozê me bi wan re ye ku em vî sozî xwe pêk bînin, ji dervayî vê ti xet em ê din tune ne. Me got yanî kesê ku ji me re bûne hêvî, kesê ku ji me re bûne bawerî, kesê ku ji dîroka xwedawendan careke din dîsa ev dîroka zindî kirin. Zaten ji xwe me got jî Rêber Apo bû ku dîsa careke din her tim hiştin ku vana her ku din tekoşîna xwe mezin bikin bi perspektîvên Rêber Apo, bi zanistiya Rêber Apo careke din. Yanî bi rastî em xwedî dîrokeke dû bi dirêj in û fersendeke di dest me de ye bi taybet xelkê Rojava ku îro em vê dîrokê careke din em jiyanî dikin. Yanî.